Penabertiyê gelek guhartin xistin jiyana welatiyên Rojavayê Kurdistanê û yên herî zirarmend zarok in, bi taybet ji aliyê xwendinê ve. Lê tevî azar û astengiyan şagirt xwendina xwe didomînin. Ji aliyê xwe ve Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye û Yeketiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava li gel Doktor Fewaz Eyo dest bi hilmeteke xilatkirina şagirtên serkeftî kirin li seranserî kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê ku doh jî li qutabxaneya Kampa Akrî wek alîkarî û bilindkirina moralan şagirt xelat kirin. Ev çalakiya hinakê her berdewamiya çalakiyên me ye ku bo xelatkirina xwendevanê me seraserê kampê me ê li Herêma Kurdistanê. Wekî dî jî em wek yekîtiyê em gelek programên hene û çalakiyên me hene ku bikaribin bêhtir em xizmeta xwendevanê xwe bikin, xortê xwe bikin li Herêma Kurdistanê ku bikaribin nêzîk em nêzîkî wedayê wan nekin ku bikaribin xizmeteke baş wan re bikin. Mamosteyên qutabxaneyê, herweha şagirt jî di vê rewşa xwendinê li penabertiyê de gelek pêdivî û pêwistiya wan bi alîkariyan heye, tevî vî awî jî şagirt ew mija li ser pêşeroja wan û xwendinê paşguh dixin û gelek pileyên bilind bi dest dixin. Li kampa Akrê ya Kurdên Rojava me jimara qutabiyan dibine 327 qutabî ku ji pola yekê heta nehê hene. Kêşe manê ekîd hegek mamosta kêşe hebît ekîd dê zerer qutabî ji kevîtin. Ne tenê rêkxistin, partî û hikûmet alîkariya xwendekaran dikin, lê belê her kesê ku zarokan û xwendinê dide pêş her tiştî ji bo pêşerojeke baş û damezrandî bi pênûsê, bi awayekî mirovayetî alîkariya qutabiyan û zarokan dikin. Evro îro wextê me re teklîma tulabê xwe yê mutefewqîn teklîm dike wek va xorta. Yanî me re teklîma newatek esasî ino me re welat kê ava dike. Ji ber sibê avakirina welat heme ser destê va qutubxanayê ev tulabê me yê delan û hêja bi ilm me rê welata ava bike. Ne mayê ehdê ino qumbela û bomba û bombebaraniyê. Tu dixwazî tu bibî çi di musteqbel de? Doktora. Doktora cîrahiyê. Cîraha baş. Kek Elen? Ez doktor cîrahiyê. Te çilo dî ev teklîma xwe Elen? Min gelekî kêfxweş dî û azadiya welat dî. Pirtûk, pênûs û bawarnameyên ku gotina navdar ya nemir Melle Mistefa Barzanî Qutabî serê rimêne di her şoreşekê de li ser nivîsandibûn, ji aliyê Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye û Yeketiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava li gel Doktor Fewaz Eyo li ser şagirtên pileya yekem, duyem û sêyem bi dest xistine hatin dabeşkirin û kêfxweşî xistin dilê wan zarokan de ku bikaribin werzên xwendinê bi pileyên bilind û berdewamiyê bidin serkeftinan di her cih, war û astekê de.